Li herêmên daristanî yên Şirnexê birîna daran di nava du salan de hê jî bê navber berdewam dike. Saziyên civaka sivîl, partiyên siyasî û welatî gelek caran berteka nîşanî vê yekê dike, didin û dibêjin ku bila darên me neyêne birîn, ew kesên ku van dara dibirin zemanekê demek dê wisa bê ku zarokên wan jî tê muhtacê vê oksîjena ku ji wa dara tête berhemanîn dê muhtacê wê bibin, ji ber wê yekê bertek nîşan didin. Lê belê tevî van berteka hemiya, van nerazîbûna hemiya, hê jî birîna daran li herêmên daristaniyên Şirnex berdewam dike. Gava din em çûne pişta Şirnex an ku dikeve bakurê Şirnex li wê derê jî me dît ku ji derdorê besta ku jê re dibêjin li wan dera bi traktoran gelek dar anibûn li wê derê danîne ser hev û ji vê derê jî Belavî her wiha bazara bajarên din dibe. Em niha li mala welatiyekê ne ku ew derdorê ji pêşiya 35 sala ji gundê xwe hatiye û li vê derê li nava Şirnex niha şêniye bi cih bûye. Çêroka wan jî heye, darên wan jî têne birîn. Em ê hinekê bi ware em ê her biaxivin. Silav li we bit. Serçav hatî xêrê Xwedê. Mala bava. Navê çi bê ez benê? Navê min Kamil e. Xalê Kamil, me got 35 sal berê hûn ji gundê xwe hatine. Wê demê hinek behsa wê demê ji me re bikin. Yanî daristanên we dewlemend bî, rewşa dar û daristanan çawa ye niha? Darê me, wê demê. Darên me wê demê taze yûn, gele canlî yûn, heywanê me me tî de heywan xwe hîl kirin. Yanî gele gele feqlî xweşiya wê heyû. Gelê feqlî xweşî heyî. Darên fêkî bîn an darên berû bî çilo bî? Dê darên berû bî yê çilo bîn yê fêkî heyîn. Yanî her tiştê me heyî li gunda her tiştê me heyî. Ema dem û piştê em hatî yek neqil hemî agî girtinê şewitîn yên fêkî şewitîn darê dî mane ew ji î malesef ve du saleyê dest û birîna wê kirîn em nika bisekinîn. Belê kî hîn ji kî de her hatibîn ji kî gund? Em ji Bêlûze hatîne em mezrayê Navyana Şêxan e. Em ji wê dê hatîne. Vêca niho ve du sal e dibêjin gelek dar tên birîn. Niho jî li derdorê gundê we tên birîn? Niho jî li birin. Her çar terafê gundê me niho jî li birin. Peki ji bo ku daran nebirin we çi kiriye heta niho? Me 125 dîlekçe dane baqanlixê me dane hemî partiyên Tirkiye de me de hemî partiya. Me de hemî quruluşa heta orman midûriyê û filanê me me de hemî dera. Me midale kempî ve çûne Enqere em çûne Urfayê em çûne filanê em kê monokî bîjit temame em tê hirayê dest û pî û birînê ke. We çi nivîsiye wan daxwaznaman de dîlekçeyan? Wa daxwaza de me welî nivîsiye me gotiye me li vê em biçî ser gundê xwe heywanî tî de xweyî bikî. Me li vê güvenliga me hebe, em heywanê xwe xweyî bikî, em ziraeta xwe bikî, me navê dorê me bibire, di oksîcana wê hebe, di memleketê me xweş e, di pî dora xweş e. Dema dor tî de tine be em naçî, niho bijin me here jî hêdî em naçî. Em ê çi jî kî hemî dekinê deşta dûs birîn, ma em ê hêdî çi jî kî em ji heywanê re li wê dê jiyana xwe dikî, ma em ji çi re dikî? Belê. Darên tên birîn, darên temenê wan hene yan darên pîr in yên can in çawa in? Îca darê can holî big bige ji yek salî heta holî pîr bî yekê jî nahêle. Yekê yek neqil hulî kilki deşt dûs têli wê dî ti tiştî nahêle. Biya we kî ne dara dibirin, çima dibirin? Hemî baş qurucî bîne hevalê yek, eskerî bîne hevalê yek du. Muxtar bîne hevalê we, hemî bîne hevalê yek du bane çim go em bîjî muxtarî bîje ne ez e, em bîjî em balkî qomtanol bîje ne li emê me em bîjî kê dest û pîlkê birê em nikuç nêv de ji dirêxî. Hemî têk del be. Te bi xwe dar çandîne ne wisa? Me bi xwe dar jî çandîne. Belê. Çandina darkê û mezinbîna darkê dibêjin wekî xwedîkirina ewladeke, zarokeke ye. Eynî eynî ferq û ewladî nake. Yanî me me sê çar zoro hene en ew jî wey wey zorogê min in. Weqe weqe ne me muhim e ev dorên he ew ji ferqa we zorogê me nake. Belê. Zor spas. Ser çevatî xêrê Xwedê. Em memnûn în şeva ser çevatî ji vê berxwedanê. Mala we ava. Gelek gelek sax bin. Belê bi vî rengî ye birîna daran li herêmên daristaniyên Şirnex berdewam dike. Bi rastî jî hem welatiyên ku cih gundewarên xwe bi cih hiştîne hem jî saziyên civaka sivîl Berteka nîşanî vê yekê dikin, didin û her wiha dixwazin ku birîna daran li daristanên Şirnexê bê rawestandin.